Apı hacı nabet abxir. Abim Şemseddin. Apı Şemseddin kerema xora serpiyatiya lıvır ev çiroka lıvır yani mesela üçi tkariş kerema xorj merve. Beli evyaneki bqawli Xwedê bqawli Xwedê bî zamanî da. Evraneki daveta Şeyh Muazzez Cemale. Di wexta Hazreti Muhammed Rahîme fîda be. Di wî zamanî da xeza çêdibêt bir xeza çêdibêt bir da Hazreti Muhammed tê kurê pîrê jêra dibêje ku tê jî herî xezayê pîrê diya wî tê jêra dibêje kurê min zeعبayî kurê min bixwestiye ez kurê xwe naşînim. Yani xeza çiye şer. Xeza herb bî. Şer. Wexta herba gawur da bî. Ha şer. Şer bî. Divê ez kurê bixwestî ez kurê xwe naşînim. Ev ya jêra dibêje ez kurê xwe naşînim ew dibêje bi soz ku ez nemirim ez ê çavê kurê te bisaxîtî destê te kurê te bisaxîtî tev. Pêra soz ki Rahîme fîda be Resûlê Ekrem. Di wê çaxê da tê bir bi şehîd dikeve. Kevê herbê bi şehîd dikeve. Ku herb diqedê sona herbê tê diya wî tê dibêje ka te ji min ra soz da ka kurê min. Evê çaxê Resûlê Ekrem pêra soz kirî. û sozê wî jî li ba Xwedê hevjî. Du rekaat li vê sünnet dike bi Xwedê da berek bercû dike ya Rabbi min pîrê ra sozek dayî tu min li qarşî vê pîrê tu min ew kinekî mehzûm nekî. Rabbê alemê ruh dike cesedê wî cenazê wî ew sax dibe. Wexta ku sax dibe emrê Xwedê pê tune te mirî rabin. Kurê wexta ku radibe jê radibêje çima we min hişyar kir ji vê cinnetê derxist wî ciyê xweş we min derxist ciyê min xweş bû cinnetê de we çima min derxist. Divê me sozek bi diya te ra dabû ji ber sozê wî ew ê çaxê qêrîn ji pîrê çê helmêza xwe kurê xwe da tîne divê ya kurê min tu di riya Xwedê û Resûlê Xwedê da şehîd bîyî şîrê min te helal be Muhammed jî selatu veselam dibêje pîrê ra soz dike divê ku ez nemirim heta ümmeta Muhammed sax be dünyayê be ümmeta Muhammed divê salê sê roj ew ê daweta Şeyh Muazzez Cemale ji ber wî hê daweta wî dewam e hê dewam e hê dewam e. Lê ez tişkî bala me ra dikişîne gelek hesp li virin hesp dibezînin hesp gelek hesp henin eva hespa ji bo çi? Evan hespêyanekê jî daweta Şeyh Muazzez Cemale kêf dikin herkê govendê digirin millet govendê digirê li elbana dixin zikir dikin îbabet dikin. Yani zemankî da dibû ev ê sehanekê ha gera govendê yani çi qas ku gera govendê dirêj dibû mezin dibû çê dibû ku govend digirtin li serê dileyîstin kêf dikin yani daweta Şeyh Muazzez li ber serê kêf dikin ji ber sozkî daweta wî xweş kêf dikin yani ji ber pêra soz kirî ya kêf dike davet millet. Evî şahiye çend roj ber xwe dide? Evî şayanekê çar roj e. Çar roj e en rojê muxtiber îro sibêyî şebdin êvara dewrê şêba evcera bin êvara dewrê sona wî yê Hazreti Muhammed ew bi şexsê xwe jî li gorî ku alim û mesah kirî alima ji Qur'anê de hatî gotinê ku şeba êvara dewrê îşevna şev kadin ê Muhammed jî bê misafiriya wî bê biranê kevî. Ev ya di kîja mehê da dibe di kîja rojê da dibe? Ev ya di me edarê da dibe ji çarda dewam dike heta nî şazda. Yani edarê ma andayî hesabê kurmanciya me çardê me edarê da? ev hesabê kurmanciya bi zimanê kurmanciya me di çardê edarê dewam dike heta şazdê edar. Çar roj dewam dike. Belê. Sağ ol, bir spas. Sağ ol, teşekkür ederim. Apo me tiştek ji bîr kir ev ya li kîja herêmê yani li kîja welatê li ku ye? Ev yanekê li Badıkay. Balqî farqî nî belê. Balî farqî nî Balî farqî. Navê gundek li vir navê gundê Navê wî çi ye? gund li bira Emerkayê, Remdankayê, Kemûkê, Aliyayê, Xıdırşayê dibê belgedayî. Di reşka da, di xweşka da yani dibê orta mandayî.